Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji bo van alim û şêx û melayê ku girêdayiyê bi van partiyê siyasî ê taxût ve ne û bi taybetî jî ê ku bi dewleta taxût ve girêdayî ne. Hemû partî jî taxût in lê bi piranî ji bo ku bi dewletê ve girêdayî hene banga min li wa ye. Sûretê Îsra ayeta 81ê Rebbê alemê çi dibêje? Dibê we qul ca'el hequ we zeheqel batil. Ya Muhammed bêje, Heqî hat, batil çû. Innel batile kane zehuqen. Muheqeq batil ew ê herê. Yanî dema ku heqî hat, heqî jî tişta ku ji cem Allah Teala ye. El hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Yanî İslam, ev Quran, ev sünnet heq e. Dera ku heq hatiye de batil mecbûr e ku ji wê dê herê. Lewra du zid, du tiştê muxalif bi hev re kom nabin, cem nabin. Bê çawa di di eynî demê de, li eynî welatî şev û ro bi hev re çênabê. Yan wê şev bê, yan wê bi ro bê. Şev hebê ro nîne, ro hebê şev nîne. Heq û batil jî wilo zidê hev in. Go heqî hat batil wê herê. Go batil neçûbê mana go heq li wê dê nîne. Ê ev 100 sal e. Li van dewletê Rojhilata Navîn ev qa partiyên siyasî hinek bi navê Kurdîtiyê, hinek bi navê Tirkîtiyê, hinek bi navê goye Îslamê derketine û tev jî bingeha wan li ser layîqliqê û demokrasiyê ye. Van alim û terîqet û şêx û melayê go hûn dibin seha dewleta layîq de goye hûn dibê em xizmetê ji İslamê re dikin. Ya ev tiştê ku hûn dikin heger heq bê çima naxwe batil neçûye? Çima hê jî millet li pey va partiya diçin? Çima hê jî millet piraniyê millet muşrik in? Yani heya wa jê nîne ku şirkê çêdikin. Hûn bi xwe jî hûn raya xwe dine van partiya. Hûn alîkariya wa dikin. Hê nizanin ku layîqliq û demokrasî şirk e û kufr e û taxûtîtî ye. Bila îmanê newênin. Lê belê bila zanibin guaviya şirk e. Heger tişta ku hûn dibêjin heq bê çima naxwe batil neçûye. Naxwe ji tê fêmê ku ev gotinê we veşartina hinek heqîqeta ye. Belê hûn tiştine rast dibêjin li mêj û rojî hec û zekat di vê derheqê de tiştê xelet û nabêjin. Evane heq in, ev jî ji İslamê ne. Lê belê ku heqî bi timametî newê gotin batil naçe. Eva ku 100 sal e çerxa taxûtîtiyê layîq û demokrasiyê xira nebûye û zerar jê nedîtiye û hey digerê bi saya van alim û melayê ku ayetê Allah Teala difiroşin heqîqeta hemû nayêne ser ziman dibê bila evan partiya dilê wa ji me nemênê. Sebeb ev e.